Dema xweş be bînerên hêja îro 19 Adar 2024 ji rojan jî roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş hem yên li herêmê û hem jî yên li ser asta cîhanê rodane em ê hewl bidin ji we re di nava bultena saet heftan de pêşkêş bikin lê weke her tim destpêkê çe ser nûçeyên me. Li Kurdistan, Sûriye û Tirkiyeyê pîrozbahiyên cejna Newrozê bi daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û çareserkirina pirsgirêka Kurd pêk tên. Ji bo cejna Newrozê li herêmê bi ewle derbas bibe, Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê rêze tevdîr eşkere kir. Şandeya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk li Almanyayê bi parlamenterên Partiya Sosyalîst û Partiya Çep re civiya. Li Zapê di navbera gerîlên azadiyê û artêşa Tirk ya dagirker de şer pêk tê, li aliyeke din jî wezîrê dewleta Tirkiyê ji careke din gef li yenekê xwar. Belê bînerên hêja ev sernûçeyên me bûn û niha jê me berfirehiya bultena xwe ji we re pêşkêş bikin. Her nûça me ya yekemîn têkildarê amadekariyên ji bo Newroza sala 2024 an û li gelek herêman jî hêdî hêdî êdî agirê Newrozê pêxistin. Di vê çarçoveyê de hem li kantona Şehba Efrîn hem jî li Minbic û li herêmên din jî bi çalakiyên cor be cor agirê Newrozê tê pêxistin û pîrozbahiyên Newrozê têne gerandin. Hemwextê vê yekê careke din peyama sereke ya ku di van şahiyan de hatiye dayîn ew e, ew ê di Newroza 2024 an de ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û çareseriya pirsgirêka Kurd têkoşîna xwe weke ya berxwedaniya Newrozê geştir bikin. Ji bo yê gelê Kurd jî em dibêjin sala 2024 wê bibe sala serkeftina tevahî herêmên binpêkirinî, herêmên ku di bin destê dagirkeriyê de wê tevahî herêm azad bibin û di nav de jî azadiya Rêber Apo ya fîzîkî misoger bibe. Banga me. Ev gotina yek ji beşdarên şahiya pêxistina agirê cejna Newrozê li gundê Başemrê yê navçeya Şêraweyê bû. Şahî ji alî meclîsa navçeyê ve bi beşdariya xelkê gund pêk hat. Piştre agir hate pêxistin û govend hatin gerandin. Li Kobanê jî bi daxuyaniyek Newroza 2024 an hate pîrozkirin. Daxuyanî ji aliyê Rêveberiya Xweser a Firatê ve hate dayîn, ev yek hate gotin, Cejna Newrozê ji bo me tê wateya azadî, serxwebûn û serfiraziyê. Roja vejîna gelê Arî û gelê Mezopotamya, em vê cejnê ji vê derkê hetanî çiyayên azad li tevahî têkoşerên HPG û Yja Star em pîroz û bimbarek dikin. Piştî dayîna daxuyaniyê beşdaran agir pêxistin û xelekên govendên bi coş gerandin. Ev der jî navçeya Sirrinê ye. Li vir jî şînî kom bûn û agirê Newrozê bi coş û kelecan vêxistin. Di bin dirûşma bi zanist û zanînê em ê agirê Newrozê geş bikin li Zanîngeha Kobanê jî şahî hate lidarxistin. Pêkhateyên Minbicê jî bi heman boneyê şahiyek li dar xistin û agirê Newrozê pê xistin. Zarok, mezin, jin û ciwan xelk bi girseyî tevlî şahiyê bûn. Di şahiyê de gelek axaftin hatin kirin û hate gotin ku ew ê ji her demê zêdetir ji bo azadiya Rêber Apo li ber xwe bidin û tekoşînê geştir bikin. Şahî bi stran û govendan dewam kir. Endamên desteyên Rêveberiya Xweser jî li Qamişlo agir pêxistin û li dora agir govend gerandin. Belê bînerên hêja ji bo ev Newroz di nava ewlekariyê de derbas bibe Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî rêze tedbîrên ku girtine bi daxuyaniyeke nivîskê bi raya giştî re parve kir. Ev tevdîr çi ne? Ango em bêjin ji bo ku ev Newroz bi awayekî di coşa ewlekariyê de pêk were, bi awayekî aram derbas bibe, tevdîrên ku ji aliyê Rêveberiya Xweser ve hatine girtin çi ne? Em ê hewl bidin bi hinek hûrgiliyan bi we bînerên hêja re parve bikin. Li gorî ku daxuyaniya ku ji aliyê Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ve hatiye dayîn ji nozdehî sê 2024 an ango ji îro saet di 20 û siyan de heta roja 22 Adara 2024 an ku heta ji sêşemê heta roja îniyê çend rêzetevdîrên sereke yên ku hatine girtin yek ji ew e wê ji îşev saet di 20 û siyan û pê ve hem kamyon û hem jî barhilgirên mezin Wê tevgera wan bi awayeke giştî li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê were qedexekirin. Hem wextê vê yekê wê çûn û hatina ji dergehên sinûr jî wê were girtin. Ji bo vê yekê bangawazî û hişyariyên Rêveberiya Xweser li ser vê yekê hebûn. Li aliyeke din hem wextê vê yekê ji nozdehê Adarê ango em bijin ji roja îro heta vê carê şeşê Nîsana 2024 an Rêveberiya Xweser ji bo tevgerên motorsiklêtan vê carê hinek tedbîrên ewlekariyê amade kirine. Ango em bijîn Rêveberiya Xweser dibêje tevgera bi motorsiklêtan yên teviyên leşkerî jî qedexe û divê welatî li gorî vê yekê tevger bikin. Ev çend rêzetevdîrên ku ji aliyê Rêveberiya Xweser ve bi daxuyaniyeke nivîskî hatibû parvekirin me jî xwest Em we bînerên hêja di vê çarçoveyê de agahdar bikin lê her em bi wê yekê jî dewam bikin ha di van kêliyan de coşa Newrozê li bajarê Qamişlo li tevahiya bajaran heye lê li bajarê Qamişlo nûçegana me Cûdî Elî li wir e kombûna xelkê li wir e kom dibin êdî wê agirê Newrozê jî were pêxistin wê govend werin gerandin lê agahiyên hîn berfirehtir em ji Cûdî werbigirin Cûdî şeva te xweş be tu ji bajarê Qamişlo wê ji me re çi ragihînî? Belê Serdar, şeva te û hemû temaşevanê jî xweş be. Newroz ji niha de li we û hemû temaşevana pîroz be. Ev zêdeyê heftiyek ye ku bi giştî li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bajar bi bajar, gund bi gund, bi taybet jî li bajarê Qamişlo ji çardeh mehê de dest bi pîrozbahiyên ji bona Newrozê bûye. Bi taybet şevê xelk dadikeve kolanan û agirê Newrozê vê dixin û Newroza xwe ji niha de bi coşeke mezin pîroz dikin. Ji xwe weke me got ji çardeh mehê de ji taxa Kurnîş şahî ango agirê Newrozê hate vêxistin. Lê beriya wê ji xwe piştî wê Rêveberiya Xweser a Kantona Cizîrê jî daxuyanî di hevdeh mehê de da li bi taybet li bajarê Qamişlo li çerxereya Şehîd Yûsûf Gul li wê derê de û bernameya Newrozê eşkere kir. Ji bilî wê ji xwe me got yanî him ji aliyê meclîsan ve him ji aliyê komînan ve him ji aliyê gelên taxan bi xwe ve şahiyên di nava taxan de tê birêxistinkirin û bi vî awayî Newroz tê pîrozkirin. Bi xwe niha ji yek ji taxên ku niha wê Newroz lê were pîrozkirin jî weke hûn dibînin taxa Qudûrbeg e. Li pey me jî heger dîmena de xuya bike ji ber hinekî kolan jî tarî ye. Niha li vê derê bi alên kesk û sor her wiha bi wêneyên Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan, Rêber Apo li vê derê kolan hatiye xemlandin. Weke ku hûn jî dizanin ku Newroza îsal bi taybet peyam û dirûşmeya wê ew e ji Rêber Apo re azadî, ji pirsgirêka gelê Kurd re çareseriya siyasî. Ji ber vê yekê jî hemû kolanên bajarê Qamişlo bi wêneyên Rêber Apo hatiye xemlandin. Wêneyên Rêber Apo li ser dîwaran hatiye xistin û li gelek deveran bi vî awayî bajar hatiye xemlandin. Weke me got hemû taxan tê pîrozkirin. Îro bi taybet li çar taxên bajarê Qamişlo wê Newroz careke din were pîrozkirine. Li taxa Cûdî her wiha navenda yekpar ya girêdayî tev çandê di heman demê de yek ji taxên em niha lê. ya Qudurbek niha ku em li vê derê ne. Belê Serdar di saetên serê sibehê de jî gelek deveran çalakî hatin lidarxistin, şahî hatin lidarxistin. Bi taybet Desteya Çandê li bajarê Qamişlo agirê Newrozê vê xistin. Her wiha Rêveberiya Avê ya Qamişlo, dîsa Saziya Temwînê û gelek saziyên din li ber deriyê navenda xwe agirê Newrozê pê xistin û govend gerandin. Bi vî awayî xelk pêşwaziya Newroza xwe ya sala 2024 an dikine. Niha weke hûn dibînin nû gel kom dibine lê piştî çend kêliyên din wê şahiya gel ya Qudûrbek li vê derê dest pê bike û di saetên kêliyên pêş de jî şahî dest pê bikin. Em dikarin dîsa bi awayekî zindî coşa xelkê li vê derê ya pîrozkirina Newrozê ji we re rakîn. Belê, belê Cudî em niha spasiya te dikin weke te jî anî ziman. Em xwatirê xwe ji te naxwazin ji ber ku di nava saeta bultenê de jî eger ku em bêjin geşbûna şahiyê agirê Newrozê li bajarê Qamişlo were vêxistin û govend û hestên welatiyan yên ji bo pîrozkirina Newrozê ji em ê careke din bi riya te hul bidin, bi bînerên xwe re parve bikin. Ji ber vê yekê em spasiya te dikin lê xwatirê xwe ji te naxwazin di nava bultenê de em ê careke din jî piştre berê xwe bidin li gel te. Belê bînerên hêja nûçegana me Cûdî Elî ji bajarê Qamişlo têkildarî amadekariyên Newroza 2024 an ango pêxistina agir û gerandina govend û şahiya li bajarê Qamişlo di van kêliyan de tê lidarxistin bi we bînerên hêja re parve kir xwe. Me got em ê di nava saeta bultena xwe de jî careke din hewl bidin li Qamişlo vê carê bi awayekê dema ku pêketina agir, dema gerandina govendê û hestên Newrozê yên li nava bajarê Qamişlo bi we bînerên hêja re parve bikin lê niha Em bi nûça xwe ya dirêzê de dewam bikin. Nûça me ya dirêzê de jî Tevgera Civaka Demokratîk TEVDEM'ê bi boneya Newrozê peyamek weşand û tê de got, Em ê Newroza îsal bikin piştevaniyeke xurt ji bo pêngava daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan û çareserkirina pirsgirêka Kurd divê bi vî hest û berxwedanê Newroz bê pîrozkirin. Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem bi boneya Newrozê peyamek weşand. Tevdemê di peyama xwe de bang li gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê kir ku tevlî pîrozbahiyên Newrozê bibin û got, Gelên herêma Mezopotamya roja Newrozê wek sembola serkeftina îradeyê pîroz dikin. Newroz di rastiya xwe de mîrasa berxwedan û hevgirtina gelên têkoşer e. Agirê ku Kawayê Hesinkar pê xistiye, agirê serkeftin, azadî û dawiya dîktatorî û koledariyê îfade dike. Newroz xwedî dîrokeke tijî berxwedan û lehengî ye. Tev demê diyar kir Rêber Apo cewherê rasteqîn û dîrokiyên Newrozê geş kir, rih da nirxên Newrozê, mîras û çanda îradeya azad a civakê û wiha pê de çû. Em ê bi vê ruhî Newroza îsal bikin Newroza piştgiriyekî cîhanî ya xurt a bi banga pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan û çareseriya siyasî ji pirsgirêka Kurd re. Rêber Apo ji bo gelê me û tevahî gelên azadîxwaz destkeftiyekî dîrokî ye. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo tê wateya serkeftina destkeftiyên me yên dîrokî û îradeya gelên Bakur-Rojhilatê Sûriyê. Tev demê anî ziman ku di serî de dewleta Tirk a dagirker, dewletên dagirkerên Kurdistanê hewl didin bi hemû rêbazan nirxên Newrozê têk bibin û wiha domand, Lê negihiştin armanca xwe. Di vê Newrozê de em ê asta berxwedan û têkoşînê bilind bikin û bi ruhê Newrozê em ê planên zordestan têk bibin û heremên dagirkerî rizgar bikin. Em di wê baweriyê de ne ku gelê me û tevahî gelên Bakur-Rojhilatê Sûriyê wê bi rengekî ku layiqê berxwedana mezin a Rêber Abdullah Ocalan be, beşdarî pîrozbahiyên Newrozê bibin. Em bang li her kesî dikin ku şeva Newrozê serdana goristanên şehîdan bikin û mûman pêxin. Bilê pîrozbahiyên Newrozê li 14 navendên din yên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê jî li dar ketin li qadên Newrozê hate diyarkirin ku bi tecrîdê pirsgirêka Kurd çareser nabe û xwestin deriyên Îmraliyê werin vekirin. Her wiha siyasetmedaran bal kişandin li ser hilbijartinên şaredariyan û banga xwedîderketina li deng û partiya xwe hate kirin. Li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê Newroza 2024 an a bi dirûşma Rabe dema azadî û serkeftinê ye îro li 14 navendên din hat pîrozkirin. Li Dêrsimê pîrozbahiyên Newrozê yên li qada Seyîd Riza bi tevlîbûna hezaran kesan dest pê kir. Welatiyan tevî hewayê bi baran qad dagirtin. Peyama li dora Tifaqa Dêrsimê ber bi serkeftina 31 Adarê ve dan. Li navçeya Nisêbîna Mêrdînê jî bi hezaran kes bi dirûşmên berxwedanê herikên qada Newrozê xelekên govendê gerandin. Hevserokê Kongreya Civaka Demokratîk KCD Berdan Ozturk û namzetê hevşaredariyê yê bajarê mezin a Mêrdînê Ahmet Turk li vir xîtabî girseyê kirin. Siyasetmedaran diyar kirin bi tecrîdê pirsgirêka Kurd çareser nabe, xwestin deriyê Îmraliyê were vekirin. Pîrozbahiya Newrozê ya navçeya Panosa Agiriyê jî tevî baran û berfê bi daxwaza peyama Ocalan a 2013 an peyama me ye li dar ket. Hevseroka Giştî ya Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan dem Partiyê Tulay Hatimoğulları di pîrozbahiyê de îşaret bi pirsgirêka Kurd muxatabê çareseriyê kir û got, Peyama Birêz Ocalan a di sala 2013 de şandibû peyama me ye. Bila tecrîda li Îmraliyê bê rakirin û Birêz Ocalan azad bibe. Yek ji navendên pîrozbahiyê li Elihê ku bi deh hezaran kes tevlî bûn, agirê Newrozê ji aliyê dayikên Nobeta Edaletê ve hate vêxistin. Di pîrozbahiyê de Kurdistaniyan bi yek dengî berxwedana li zindanan silav kirin û peyamên xurtkirina têkoşînê dan. Li qadê Hevserokê Giştî yê dem Partiyê Tuncer Bakirhan bal kişand li ser nêzbûna hilbijartina şaredariyan û ev bang kir, Li dijî kontrayan, li dijî kesên ji Kurdî re dibêjin zimanê nayê zanîn, xwedî li deng û partiya xwe derkevin. Her wiha li navçeya Qers, Mûş, Sêrt, Erdexan, Erzîrum û bajarên Tirkiyê Balıkesir, Hatay, Muğlayê jî cejna Newrozê ji alê hezaran ve bi daxwaza azadiya fizîkî ya Rêber Apo hate pîrozkirin. Belê her gerîlayên azadiya Kurdistanê jî li herêmên parastinê yên medyayê Newroz pîroz kirin. Ji fermandarên HPG'ê Serhat Jîhat diyar kir ruhê Newrozê li tevahiya qadên çiyê di nava artêşên fedayî de geş dibe û got, Çawa Kawayê Hemdem Dehaq bi bin xist îro jî gerîlayên azadiya Kurdistanê Dehaqê serdemê û çeteyên dewleta Tirkiyê têk dibe. Gerîlayên Azadiya Kurdistanê ku li dijî dagirkeriya Tirk di nava berxwedaniyeke bêhempa de ne, bi coş cejna Newrozê pîroz kirin. Beriya pîrozbahiyê merasîma leşkerî hate lidarxistin û ji fermandarên HPG'ê Serhed Jêhat Newroz li Rêber Apo û gelê Kurd pîroz kir. Di serî de Newroza 2024 an a 53 emîn Rêber Apo gelê Kurdistanê, tevahî gelê Herêma Rojhilata Navîn û tevahî mirovahî û tevahî hevalan pîroz dikin. Serhed Jêhat got, Weke tê zanîn tevgera me tevgereke Newrozê ye. Ev 53 sal in Rêber Apo bi ruhê Newrozê têkoşînê dike. Gerîlaya Azadiya Kurdistan jî çavkaniya xwe ji vî agirê geşê Newrozê ku Rêber Apo bê navber geş kiriye, gur kiriye digire û îro roj ji bo neyar, ji bo hêzên hegemon, ji bo hêzê hevkar bûye tirs û xof. Fermandarê HPG'ê diyar kir ku ev ruhê Newrozê li tevahî qadên çiya di nava artêşa fedayiyê de geş û gur bû û careke din hate zindîkirin. Çawa Kawayê Hemdem, çawa Kawayê Hesinkar Dehak bin xistin, îro roj Gerîlayê Azadiya Kurdistan jî yê Dehakê serdemê Serokê çeta û dewleta mafya Erdogan têk bibe, di vî de em xwe bawer in, bila hîç gumanê çi kesî jê nebe. Piştî axaftinê gerîlayan agir vêxistin û govenda azadiyê gerandin. Serokê me. Şerê me hoy şerê me. Bi lê yek ji beşên Kurdistanê yên ku herî zêde Newroz bi awayeke rengînî lê tê pîrozkirin ew ji Rojhilatê Kurdistanê ye. Li gelek gund û bajarên Rojhilatê Kurdistanê agirê Newrozê hate pêxistin û govend hatin gerandin. Li gundê Stû yê bajarê Banê yê Rojhilatê Kurdistanê Newroz bi coş hate pîrozkirin. Şêniyan piştî amadekariyan di bin baranê de agirê Newrozê dadan û heta saetên dereng li ber stranan gelerî govend gerandin. Bi heman awayî li gundê Sîser yê Serdeştê yên dijî Newroz bi coş hate pîrozkirin. Hêjayî bibîrxistinê ye ku îşev li tevahiya bajar, navçe û gundewarên Rojhilatê Kurdistanê û yên Îranê agirê Newrozê wê were dadan û pîrozkirin. Belê her di wextekê ku gelê Kurd xwe ji bo pîrozkirina Newrozê, pîrozkirina Newroza berxwedanê amade dikin de vê carê jî çeteyên dewleta Tirk û artêşa Tirkiya qirker careke din êrişên xwe yên li ser herêmê her dewam dikin bi taybet di nava demên dawiyê de Minbic û li herêma Şehbayê Ji aliyê bejayî û hewayî ve gelek êriş pêk tên. Li aliyekê çeteyên dewleta Tirkiyê li rojavayê Minbicê êrişê gundan kirin û xwestin bikevin gundên Buê Hiç lê di encama bersivdayîna hêzên Eniya El Ekrad de vê carê çeteyên neçar man careke din paş de birevin. Li aliyê Til Rifetê jî di hevdeyê Adarê de dema ku çeteyên dewleta Tirkiyê êrişê herêmê kirin ango herêm dan ber Topan wê demê ciwanê bi navê Elî Ebdurehman şehîd bûbû, îro jî Elî bi merasîmeke girseyî li Şehbayê hate oxirkirin. Artêşa Tirk a qirker û çeteyên xwe di nava demên dawiyê de êrîşên xwe yên li ser herêmên Minbicê zêde kiriye. Li bakur rojavayê Minbicê hema bêje rojane êrîş pêk tên. Duh şervanên hêzên Cebhet El Ekrad ên girêdayî Qesedê bersiva çeteyên dewleta Tirk a dagirkerê yên dixwestin bikevin gundê El Buwêhîc ên rojavayê Minbicê da. Di encama bersivdayînê de şer derket. Şervanên Cebhet El Ekrad hewldana çeteyan têk bir û çete neçar kirin ku paş de vekişin. Li aliyê din li Til Rifetê merasîm hebû. Ciwanê bi navê Elî Ebdurehman Mihemed hevdê Adara 2024 an di êrîşa dewleta Tirk a li ser navçeya Til Rifet a Şehbayê de şehîd bûbû. Li Goristana Şehîdan a Fafînê endama Meclisa Navçeya Til Rifet Heyat El Ehmed axivî û sersaxî da tevahî gel. Heyat El Ehmed bal kişand ser êrîşên dewleta Tirk a dagirker û got, Dewleta Tirk a dagirker her roj êrîşên xwe li ser herêmên me zêdetir dike. Ji ber topbaranê zarokên me şehîd dibin. Berdêl çi dibe bila bibe em ê têkoşînê bidomînin. Endamê Tevgera Civaka Demokratîk Tev Demê ya Kantona Efrîn û Şehbayê Hisên Welo jî anî ziman ku heta vegera li Efrînê dê berxwedan û têkoşînê bidomînin. Piştî axaftinan wesîqeya şehadetê hate xwendin û radestî malbatê hate kirin. Şehadetê 17 Azarê 2024 Til Rifat. Û em bi Şehîd Elî gelekî serbilind in û em Şehîd Elî diyarî va gelî dikin û diyarî Rêber Apo dikin û diyarî malbetê şehîda giştî dikin. Bilhir bi Efrîn ango herêma Şehbayê em dewam bikin. Li ser dagirkeriya dewleta Tirkiya li Efrînê re şeş sal derbas bû. Li pênc kampan û nêzîkî 40 gundayên li herêmên Şehbayê bi hezaran Efrînî lê dimînin. Ew jî bi yek peyamê dibêjin em ê di armanca xwe ya rizgarkirina Efrînê de bi israr bin. Nûçegihana me Ronahî Reşîd û hevalê me yê kameravan Şêrwan Seydo radigihîne. Ji wan heye piştî dagirkirina warê wan wê têk biçin. Efrîniyên ji ber bombaran û hovîtiya Tirkiyaya dagirker û çeteyên wê derbiderî gundên Şehbayê bûne, ji roja rojê de nameya wan zelal bû. Vîna wan a berxwedanê ji planên dagirkeran mezintir bû. Li kêlekî wê jî em namakê jî didin dijmin. Em dibên heger tu çi dikê jî bila bikê. Em ti carî dest ji ber berxwedaniyê xwe bernadin. Hedefê me xuya ye. Hedefê me bi keramet, bi şeref, bi namûs di bin alê xwe de em derbasî axê xwe yê pîroz bibin. Hemû erdên dagirkirî em rizgar bikin. Ev daxwaz û armancê hemû civakê me ku di vê derê de di vê derê de jiyan dike û ji bo wê jiyan dike. Li ser wê esasê jî em dibên ger hûn çi dikin hûn nikarin îradeyê me bişkînin. Adara 2018 bi dagirkirina Efrînê re bi sedhezaran xelkê wê yê resen koçber bû. Vê gavê li pênc kamp û zêdetirî 40 gundên Şehba tevî navçeyên Şêrawa û Şera dimînin. Dîsa jî ji êrîşan nefiltîn. Li aliyekî êrîşên dagirkeriya Tirk û li aliyê din dorpêça hikûmeta Şamê didome. Di nava şeş salan de ji ber êrîş û bêderfetiyên jiyanê bi dehan kes bûn qurban, birîndar û şehîd bûn. Min alan baş zanibê, miletê Kurd miletekî berxwedêr e. Miletekî axê xwe pê şîrîn û pîroz e, ji axa xwe pir hez dike. Çi qasa dorpêç li ser me were meşandin, çi qasa tişta ser me qul bikin, bi qezîfa hêrişî ser me bikin, bi teyare vê mirov hêrişî ser me bikin, em li armancê xwe namînin, xwestekê me, hedefê me, em biftilin axa Efrînê, axa cihê bav û kala. Ji ber ku civakek rêxistin kiriye di hemû milan de saziyê xwe dane avakirin. Wek em jin jî me jî li ser wa rêxistina û ser wa tekoşîna ku ku îro keda ku di hundirî Efrînê de û li ser fikreka em bêjin Fikreka ku jin xwe bi rêxistin bike, jin xwe azad bike, jinê di vê derê de jî ew tekoşîna berdewam kir. Li gel ewqas zorî, şert û mercên zehmet biryardariya wan a berxwedanê xurt dibe. Gelê Efrînê bi wefadariya bi qehremanên xwe re û bi baweriya wê têkoşîn vegera bi ewleh misoger bike. Di salvegera dagirkirina bajarê xwe de careke din soza berxwedanê nû dikin. Koordînasyona Gaziyên Şer a Hesekê giliyê Meclisa ENKS'ê li ser hevkariya wê bi dewleta Tirk re û êrişên li ser herêmên ji Dozgeriya Giştî û Dadweriya Civakiya Hesekê kir. Endamên Gaziyên Şer yên Şaxê Hesekê bi daxuyaniyekê giliyê ENKS'ê ji Dozgeriya Giştî û Dadweriya Civakiya Hesekê kir û gotin, Em weke Gaziyên Şer gaziyê giliyê fermî pêşkişî Serdozgeriya Hesekê dikin li dijî kombûna partiyên ku xwe weke Meclisa Niştimanî ya Kurd ENKS bi nav dikin ku bi desteka wan dewleta Tirk a dagirker êrişî navendên me yên li Qamişloyê kir. Her wiha di dema êrişên dewleta Tirkiyê li dijî binesaziya herêmê koordîne dida dewleta Tirk. Li Efrîna dagirkirî jî ev meclis ji agahî û koordîneyê dide dewleta Tirk û çeteyên wê. Bi yekî ji çeteyên dewleta Tirkiyê bê serûber sûcên xwe li dijî xelkê Efrînê dikin. Tevî ku ev şeş sal in li ser dagirkirina Efrînê derbas dibe lê ne rojekê ev meclis kirinên dijî mirovahiyên ku li Efrînê dibe şermezar kir, berovajî wê piştgiriya wê dike. Gaziyên şer eşkere kir ku ew ê xiyana xayînan li ser xaka xwe qebûl nekin û bi hemû derfetên xwe li dijî van xayînan bisekinin. Belê hemwextî vê yekê jî vê carê şandeyên Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo di aliyê dîplomasiyê de û bi raya giştiya cîhanê jî hîn zêdetir kirinên hovane sûcên dewleta Tirk. Yên li ser asta Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê jî bi raya giştî re bide parvekirin, xebatên xwe dewam dikin. Piştî Îtalya û Swîsreyê vê carê şandeya Rêveberiya Xweser li Almanyayê bi partiyên siyasî yên Almanyayê re raste rast diyalog kirin, danûstandin pêk anîn û partiyên Almanan jî anîn ziman ku tişta ku dewleta Tirkiyeyê li ser li herêmên Rêveberiya Xweser kirî raste rast sûc e û ew ji bo lêkolînekê derbarê vê yekê de jî wê zextê li hikûmetê bikin. Şandeya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê ku ji nûnerê Rêveberiya Xweseriya Ewropayê Ebdilkerîm Umer û nûnerê wê yê Almanyayê Xalid Derwîş pêk tê, bi parlamenterên Partiya Sosyalîst Michael Muller û parlamentera Partiya Çep Gogay Akbilt re civiya. Di civînê de keşedanên dawî yên li Sûriyê, herêmên Rêveberiya Xweser û rêbazên çareserkirina krîza Sûriyê hatin nîqaşkirin. Ebdilkerîm Umer got. Hewldanên çareserkirina krîza Sûriyê hemû têk çûn ji ber ku ev girêdayî ajandeyên derve ne û nakevin bin berjewendiya gelê Sûriyê. Her wiha ji bo dûrxistina nûnerên nêzî 5 mîlyon welatiyên Sûriyî li bakur rojhilatê Sûriyê hewldan didomin. Pêvajoyên siyasî yên ku tê de nûnertiya tevahî Sûriyeyiyan neyê kirin bi ser nakeve. Omer destnîşan kir ku hêzên herêmî şerê li Xezayê ji bo girankirina êrîşan li dijî herêmên Rêveberiya Xweser bi kar tînin. Derbarê girtî û malbatên DAIŞ'ê de Omer ev tişt anî ziman. Bi hezaran girtiyên DAIŞ'ê û bi hezaran jin û zarokên wan di kampan de ne. Ev jî bombeyekî demkî ye, em nizanin kengî dê biteqe. Tevî wê jî civata navnetewî bangên Rêveberiya Xweser paşguh dike. Gogay Akbulut jî got. Li wan herêman zehmetî pir in û dewleta Tirk li vir sûc û binpêkirinan pêk tîne. Pêwîst e civata navneteweyî xwedî li berpirsyariya xwe derkeve. Me têkilî bi hikûmetê xwe re kir da ku komîteya lêpirsîn û şopandinê bişîne vir, sûc û binpêkirinan ji nêz ve bişopînin. Akbulut destnîşan kir ku wan daxwaz ji hikûmeta Almanyayê kiriye ku hevkariya leşkerî bi dewleta Tirk re rawestîne. Müller diyar kir ku gefa terorê hîn heye û metirsiyê dide seranserî cîhanê. Ji ber wê jî pêwîst e koalîsyona navneteweyî xwedî li erkên xwe derkeve û civaka navneteweyî destekê bide hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û aramiya herêmên Rêveberiya Xweser pêk bîne. Hêjayî bibîrxistinê ye ku beriya niha jî şandeya Rêveberiya Xweser li Îtalya û Swîsra jî hevdîtin bi parlamenter û nûnerên wan welatan re pêk anîbûn. Li Zapê di navbera gerîla û artêşa Tirkiya dagirker de şerîn giran rû dide lê agahiyên berfireh yên li ser van şeran hîna jî ji aliyê HPG'ê ve nehatiye ragihandin li aliyeke din Milîsên Azadiyê yên Kurdistanê jî ragihandin ku gelek amûrên teknîkê yên îstixbaratî ku li dijî gerîla tên bikaranîn tespît kirine û bêkêr kirine. Ev dengên çekan ji girê Amediyê ya Zapê bilind dibe. Ajansa nûçeyan Roj Newsê ragihand ku li Zapê di navbera gerîlayên azadiyê û artêşa Tirk a dagirker de şerek giran diqewime. Li gorî agahiyan şer li girê Amedê ya Zapê şer bi dijwarî dewam dike. Têkildarê mijarê agahiya berfirehtir hîna nehatiye standin. Li alî din Milîsên Azadî yên Kurdistanê mak jî ragihand ku fotokemîn, sensor û kamereyên termal ên ku li dijî gerîla tên bikaranîn tespît kirine û îmha kirine. Milîsên Azadî yên Kurdistanê di daxuyaniya xwe de got, Fotokemîn, sensor û kamereyên termal ên ku artêşa Tirk a dagirker ji bo îstixbarata teknîkî li qadên gerîla bi cih kirine, di wextên cuda de ji alî milîsên me ve hatine tespîtkirin û îmhakirin. Milîsên Azadiyê yên Kurdistanê bang li welatparêzên Kurd û ciwanan kir heta ku dijmin ji xaka Kurdistanê paqij bikin, dagirkeran û amûrên van bikin armanca êrîşan. Bi li herev demeke vê carê dagirkeriya dewleta Tirkiya ku ji hêzên gerîla ango ji gerîlayên azadiya Kurdistanê derbên giran dixwe. Amadekariyên êrişeke berfireh dike ji bo vê yekê trafîqeke dîplomasiyê hema ji dawiya sala 2023 û heta roja îro di navbera Bexda, Hewlêr û Enqereyê de tê û diçe. Di vê çarçoveyê de vê carê Dewleta Tirkiya ku PDK kişandiye aliyê xwe ango em bijîn bi awayekî razî PDK dayê qebûlkirin, niha jî hewl dide YNK û Iraqê bikêşe nava şereke ku dixwaze li dijî gerîlên azadiya Kurdistanê bide destpêkirin. Lê YNK ku vê yekê qebûl nake ango em bijîn xeta îxanetê qebûl nake di armanc û hedefa dewleta Tirkiya dagirker de ye careke din Wezîrê Karê Derve yê Dewleta Tirkiye Hakan Fidan bi awayeke eşkere gef li YNKê xwar. Dewleta Tirk a dagirker gef li ser gefan li Yekîtiya Niştimanê Kurdistanê YNK dixwe ku di şerê li dijî gelê Kurd de ji wan re bibe alîkar. Gefa herî dawî jî ji Wezîrê Karê Derve yê Dewleta Tirk a dagirker Hakan Fîdan hat. Hakan Fîdan do bi şev tevlî bernameyek televîzyonê bû behsa siyaseta dewleta xwe ya derve kir. Fîdan di nirxandinên xwe de carek din gef li YNKê xwar ku di şerê li dijî gelê Kurd de ji wan re bibe alîkar. Dewleta Tirk a dagirker ku di şerê li dijî gerîlayên azadiya Kurdistanê de derbên giran dixwe, hewl dide bi alîkariya derdor xwe xelas bike. Heta niha malbata Barzanî ango PDK'ê di vî şerî de bi awayekî eşkere aliyê xwe yê li gel dewleta Tirk diyar kiriye. Lewma rayedarên Tirkiyê di nav çend mehên dawî de li Iraqê gelek hevdîtin pêk anîn da ku wan jî bikişîne aliyê xwe. Hemwextî Iraqê Tirkiye zextê li YNK jî dike ku di xetê îxanetê de alîkariyê wan bike li dijî gerîlayên azadiya Kurdistanê derkeve. Li dijî vê yekê YNK gelek caran ragihandiye ku ew şerê birakujiyê nakin, di xeta îxanetê de cih nagrin. Ji ber vê Wezîrê Karê Derve yê Dewleta Tirk carek din gef li YNK xwar û got, Tirkiye bi biryar e ku hemû amûrên polîtîkaya derve yên di destê xwe de bi awayekî koordînekirî bikar bîne. Di şazdehê Çîleya 2024 an de jî Hakan Fîdan li Parlamentoya Tirkiyê derbarê êrişên Tirkiyê yên li ser Başûr û Rojavayê Kurdistanê de axivîbû, gef li YNK xwaribû. Belê em vê carê kêmekê qala rewşa li nava Xezzeyê bikin ji ber ku armanc ew bû ango em bijîn plan ew bûn di destpêka meha Remezanê de agirbestek di navbera Hemasê û Îsraîlê de ji bo rewşa miroviya li nava Xezzeyê pêk were lê ev cejna em bijîn rojiya Remezanê jî dest pê kirin çend rojî derbas bûn lê diyar e ku ev rewşa şer wê dewam bike. Herî dawiyê artêşa Îsraîlê çend rojnamevanên ku di nexweşxaneya Şîfayê de di dema êrişa li ser nexweşxaneyê de binçav kiribûn, serbest berda li aliyeke din bi awayeke eşkere hate ragihandin êdî danûstandinên ji bo pevguhertina dîlan yên di navbera Îsraîl û Hemasê de li Qeterê dest pê kiriye. Di roja 165 an de şerê di navbera Îsraîl û Hemasê de didome. Li gorî nûçeya Ajansa Fermî ya Filistînê Wafayê, rayedarên Nexweşxaneya Refahê diyar kirin ku balafirên şer ên Îsraîlê li dijî taxên Musbeh, Xirbet el Adis û El Cenîne yên bajarê Refahê êrîşên hewayî pêk anîn. Rayedarên nexweşxaneyê diyar kirin ku di êrîşan de ku du mal û apartmanek bûn ermanc, zarok û jin jî di nav de 14 Filistînî mirin û gelek kes jî birîndar bûn. Li gorî vê hejmarê kesên ji heftê cotmeha 2023 an ve li Xezayê mirin derket 31,730 kesan yên birîndar jî bû 73,792 yan. Hêzên Îsraîlê piştî 12 saetan hin rojnamevanên ku li nexweşxaneya Şîfayê ya li bakurê Şerîda Xezayê hatibûn binçavkirin serbest berdan. Derbarê mijarê de li ser medya civakî ji aliyê Buroya Ragihandina Girtiyan ve agahî hatin dayîn. Hat ragihandin ku hin rojnameger piştî 12 saetan li nexweşxaneya Şîfayê hatin ragirtin, hatin berdan. Ji aliyê din ve artêşa Îsraîlê ragihand ku operasyona li nexweşxaneya Şîfayê ya Xezayê dê berdewam bike. Xamas ניסה לשקם את בסיסו בבית החולים. Berdevkê artêşê Daniel Hagari di daxuyaniya çapmeniyê de got, Li gorî agahiyên îstîxbaratî yên ku Ajansa Ewlekariya Hundirîn, Şîn Bêt û Yekîneyên Îstîxbarata Leşkerî hatin wergirtin. Endamên Hemasê ku di nava wan de fermandarên qadê jî hene, li nexweşxaneyê xwe vedişêrin. Medya Îsraîlê ragihand ku danûstandinên ji bo bidestxistina rêkeftina pevguhertina girtiyan di navbera Tel Avîv û Hemasê de bi awayekî fermî bi şandeya Îsraîlê ya gihîştina Qeterê dest pê kir. Li gorî rojnameya Yedioth Ahronoth, danûstandinên pevguhertina girtiyan di navbera Hemas û Tel Avîvê de bi awayekî fermî dest pê kir. Li gorî nûçeyê rayedarekî Îsraîlî ku navê wî nehate eşkerekirin, Diyar kir ku muzakere dest pê kirine û dê dirêj û zehmet bin û sebirek mezin dixwaze. Di nûçeya kenala televîzyonê ya taybet a Îsraîlê kenala dozdan de hat ragihandin ku muzakere li otêleke kompelaskeke taybet a li Duhayê hatine kirin. Di nûçeyê de hat diyarkirin ku korîdora ku odeya nûnerên Îsraîlê ji odeya nûnerên Hemasê vediqetîne heye û li bendê ne ku hevdîtin bên kirin. Şandeya Îsraîlê bi serokatiya Dîrektorê Mossad David Berney doh ji bo gera nû ya danûstandinên azadkirina girtiyan çûbû paytexta Qeterê Duhayê. Asêşê li kantona Dêrazorê barhilgireke ku bi hezaran hebên narkotîkê barkirî bûn girtin. Navenda Ragihandinê Asayîşê li ser mijarê daxuyaniyek da û ev agahî parve kirin. Çardehê Adarê kamyoneke ku bi zebzeyan barkirî bû ji bo herêmên hikûmeta Şamê derbasî herêmên rêveberiyên xweser yên li Dêrazorê bû. Di çarçoveya xebatên domdar yên şopandina dosyeya narkotîkê de agahî ji me re hate ku ev kamyon bi madeyên narkotîkê bar kiriye. Yekser hêzên me bi operasyoneke taybet ew kamyon girt. Di lêgerînê de hate diyarkirin ku hebên kaptagon di nava zebzeyan de hatine bicihkirin. Asêşê di wê erebeyê de 79,010 hebên kaptagonê girtin. Her wiha du kesên berpirsyarên qaçaxçitiyê jî di van kamyonan de hatin girtin. Asêşê kesên ku girtine ji dozgeriya giştî re şanda ku bi qanûnî were darizandin. Rêveberiya Giştî ya Lêkolînên Çandiniyê ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk rewşa çandiniyê û ya gelek deveran lêkolîn kir. Di encama lêkolînê de rêveberiyê diyar kir ku li hinek zeviyan nexweşiya zerbûnê çêbûye. Têkildarê rewşa çandiniyê ya li herêmê Rêveberiya Giştî ya Lêkolîna Çandiniyê ya Rêveberiya Xweser daxuyaniyek belav kir. Rêveberiyê da zanîn ji ber mij û kêmbûna Pileya germê bandor li genim kir, li piraniya zeviyan genim zer bûye û ev agahî dan. Li gorî lêkolana diyar bû ku nexweşiya spotrî trîk ya di genim de hatiye dîtin, lê rêja zererê heya niha sivik e. Li hin zeviyan jî derman ne di wextê wan de hatine reşandin û vê bandoreke nebaş li çandiniyê kiriye. Di encamên lêkolînên nîsk û nokan de jî derketiye holê ku Pirsgirêka li pêşberî çandiniya nîsk û nokan tune, tunebûna dermanên rakirina gihayên pêlên qalind e. Ji bo folan jî diyar bû ku li piraniya zeviyan di asteke baş de ye û pêwîstiya wan bi çavdêriyê heye. Belê bînerên hêja di destpêka bultena xwe de jî me gotibû niha di van kiliyan de li gelek bajarên Bakur Rojhilatê Sûriyê êdî hem agirê Newrozê pêşwext tê pêxistin û hem jî coşeke ji bo Newroz a berxwedanê pêk tên. Niha jî me got li Qamişlo nûçegihana me Cûdî Elî bi me re amade em yekser berê xwe bidin Qamişlo û li wir jî ka temaşe bikin atmosfera Newroza li Qamişlo bi çi awayî ye Cûdî careke din dema te xweş be. Dem baş. Belê Cûdî di saeta destpêkê de jî me têkildarî atmosfer û amadekariyên ji bo coşa Newrozê li bajarê Qamişlo ji te wergirt. Lê diyar e ku êdî êdî xelkê Qamişlo li hev kom dibin û pîrozbahiyên ji bo Newrozê pêk tînin. Em gotinê ji te re bihêlin. Belê Serdar ji xwe berî niha ku me got îna xelkê amadekarî dikirin nû bi nû dihatin qada pîrozbahiyê. Ji xwe xelkê piştî ku fitara xwe vekir niha êdîna li vê qada ku pîrozbahî lê were lidarxistin êdî kombûn çêbûye lê hîna agirê xwe vê nexistine ji ber ku hemû kes heyanî kom nebe agir nayê vêxistin lê amadekarî kirine niha darên xwe li vê derê hazir kirine û li vê derê kom bûne hêdî hêdî gel tê vê derê. Yanî weke me got li çar taxên bajarê Qamişlo îro şahî heye lê ev tax her darin zêdetir dibin li gelek taxan îro heye. Li hin taxan agirê Newrozê hatiye vêxistin lê li vê derê piştî çend kêliyên din wê were vêxistin. Xelk jî bi cil û bergên xwe yên kurdî hatine vê qadê da ku Newroza xwe ya îsal 2024 bi coşeke mezin pêşwazî bikin, pîroz bikin. Niha ez ê ji vê derê ji we re peyameke kurt bigirim ka xelkên vê derê peyama xwe ya îsal ya Newrozê çi didin. Xelk kerem ke were vê derê. Dema te xweş be, Newroza te pîroz be. Tevaya we jî pîroz be, her sal keyf û xweşî bê, sax bin. Xalo me jî xwest em werin li vê derê tevlî şahiya we bibin, pîrozbahiya we bibin. Peyama we ya îsal ya ji bona vê Newrozê çi ye û dixwazin çi bibêjin? Niha Newroza îsal ya ku tê lidarxistin di bin di slogana Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo, çareseriya pirsgirêka gelê Kurd. Niha ji bo vê vê meselê gerek e yek pênakê bizanibê. Heta roja îro rengê Newrozê ku dihate meşandin gerek e bi ji niha şûn de bi rengekî nû îdî em nêzîkatiya xwe jê re bikin. Ji ber navê Newrozê navê berxwedanê ye, navê jiyanê ye, navê nûbûnê ye. Li gor wênekê gerek e em jî bi hemî hewldanê xwe em bidine şoxlandin ji bo ku em bikaribin nêzîkatiyekî rast Ji bo ku em bikaribin çareseriyekî rast ji bo pirsgirêka gelê Kurd û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo em bidine pêkanîn. Xanima min em spasiya te dikin. Cejneke din Newroza te Spasiya we jî sax bên, cejna we jî pîroz bê. Belê Serdar bi awayekî kurt be jî me xwest em peyamekê ji vê coş û şahiya ku îro li vê derê li taxa Qudûrbek ya bajarê Qamişlo tê Lidarxistin amadekariya wê dikirin me dixwast em bigirin. Weke ku hate xuyakirin peyama îsal çawa ku ji Rêber Apo re azadî ji pirsgirêka gelê Kurd re çareserî ye, bi vî rihî gel dadikevin qadan û Newroza xwe pîroz dikin. Newroz ne weke berê tenê rojekê, tenê şevekê ango di roja xwe de tê pîrozkirin. Ev zêdeyê heftiyekê ku gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê li qadan in, di nava taxên xwe de ne. Agirê Newrozê da ku vê bixin li dorê dîlanê bigerînin û bi vê yekê jî bi serkeftina xwe ya ku him bi him bi dest dixine bi vê yekê şa bibin. Belê îro jî û sibe jî şeva Newrozê ye ku wê li gelek tax hema ji li hemû taxan wê agirê Newrozê were vêxistin. Di heman demê de xelk ji bûna şahiya sibê ya ku kanala me Ronahî TV pê radibe ku li Parka Azadî ya bajarê Qamişlo saet 80 de pêk were. Ji bo vê yekê jî gelê Qamişlo xwe hazir dikine da ku li wê derê agirê Newrozê pêxin û coşa xwe ya Newrozê mezintir bikin. Belê. Belê Codî em jî Newrozê li te pîroz dikin û diyareke we diyar e ku weke te jî anî ziman ku êdî xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê tenê bi rojekê sinûrdar namîne û ji bo vê yekê jî ji bo Newroza berxwedanê ji bo Newroza ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ev demeke dirêj e. Hem amadekariyên dikin û hem jî agirê ku ji bo germbûnê dide avakirin pê dixin û bi vî awayî jî amadekariyên roja bîstê Adarê ango em bijîn sibe û roja 21ê Adarê roja Newrozê dikin. Belê dû dem spasiya te û her wiha mêvanê te dikin ku hûn beşdar bûn herî kêm we atmosfera û amadekariyên ji bo Newroza li bajarê Qamişlo tên te we bi bînerên me re parve kir. Belê bînerên hêja em jê li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya saet heftan û dibêjin heta sibe careke din werên pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.